Li çar bajarên Bakurê Kurdistanê derbarê referanduma serokatiyê de rapirsinek hate kirin. Di rapirsinê de encamên balkêş derketin holê. Li gorî rapirsinê ji sedî pêncî Kurdan sîstema serokatiyê wekî diktatoriyê bi nav dikin. Ji sedî pêncî û heftê Kurdan jî wê di referandumê de biçin ser sendoqan û dengên nabikarbînin. Îro sedan 28 divêje erê, sedam nezike pencî û neh jî divêje na, piçek jî fikrê wî daha çê nebûye. Ew jî eger em wî jî bidin ser, nezike 35 divêje erê, 65 divêje na. İhtimaleke mezin bi yek serî de yek gotine de hareket bikin. Li bajarê Amed, Mêrdîn, Batman û Bitlisî nêzîkî 2000 kes beşdarî rapirsînê bûn. Li gorî encamên rapirsînê di referandumê de dengê HDP wê ji sedî çar kêm bibe. Li gorî hilbijartinê berdê weke ku ji alê HDP ve kêmtir dibe. Weke sê çar puana ji alê HDP ve kêmtir. Yani kom li gora tam seçma harin, tam seçim sonucu bir kasmayan birini zaftır kuyatke. Fakat li gora ku ve anketi çünkü mesori sarı ci pırskır. Mego var ayağı kod seçma çoğu ve dabu ki u ve seçma var ayağı unayar ayağı kod. Neki yani li gora ve vakti ko marit beje ve kaj alay HDP ve vaka se çar puana. Kemtir kuyatke, iş alay AK Parti ve jivaka de puan se puan vaka ku AK Parti jizide tır kuyatke. Xalki Türkiye o ye bakur ve de şazdeye meya nisane de biçe ser sandokan o jibo sistema serokatiye denk bide. Ger praniye xalki bebeje eri, Ve çağı ve Türkiye derbazı sistema serokatiye bibe. Gönül Morkoç, Orient News, Ahmet.